پشتی 7 سالان ji şoreşa Sûriyê berdewamiya rejima Esed bi kuştin û binpêkirinên mafên mirovan de li ser dirêjahiya her 7 salan de 16 kesên Sûrî giliyekî dadgehkirinê derheqê 24 berpirsên rejima Esed de bi tometên eşkence û kuştin û binpêkirina azadiya xelkên Sûriyê pêşkêşî dadgehekê Lêviyê naya paytexta Nêmsayê kirin. Ajansa Qasyoniya Sûrî eşkere kir ku 16 kesên Sûrî giliyekî dadgehkirinê derheqê 24 berpirsên rejima Esed de bi tometên eşkence û kuştin û binpêkirina azadiya xelkên Sûrî pêşkêşî dadgehekê Lêviyê naya paytexta Nêmsayê kirin. û ev yek bûye cihê guhpêdanê ji aliyê dadgeha Nêmsayê û navenda navdewletî ya cîbcîkirina mafê mirovan ve. Yek ji kesên di nav berpirsên rejima Esed de yên tometbar ku giliyê wan hatiye kirin Lîwa Elî Memlûk, serokê ewlehiya niştimaniya rejima Esed û rawêjkarê karobarên ewlehiyê yê serokê rejimê ye. Diplomatkarê siyasî yê Nêmsayê berê Wolfgang Pietrich di kongreyekî rojnamevanî de ragihan ku 16 kesên Sûrî di nav wan de welatiyekî Nêmsayê giliyekî dadgehkirinê derheqê Elî Memlûk, serokê ewlehiya niştimaniya rejima Sûriyê û 23 berpirsên rejima Esed de bi tometên eşkence û kuştin û binpîkirina azadiya xelkên Sûrî pêşkêşî dadgeha îddia giştî li Vîyennaya paytexta Nêmsayê kirin. Derbarê vê mijarê Tatyana Ordanîta berdevka navenda navbûrî got ku êş û azarên ku miletê Sûrî rastî wan hatine pir mezin û giran in û tenê bi destxistina dadweriyê ew êş wê hêmen bibin.